Dem baş xwişk û birayên hêja. Va roja bi rastî gelek biradera, gelek camêra, gelek însanê me ku ku min re ştexilîn û telefon dan min û hatin cem min. Gelek însanê ku be'kirîn me yan ez çûm cem wan. Elmuhim telefon ji xwe telefona sekinî. Ku min re ştexilîn û min re dan û min re standin. Û yek ji wan jî Mam Şehab ê mala Êzîdiya Oldenburgê bi rastî spasiya wî dikim ku gelkî dûv dirêj bi min re da û bi min re stand. Û spasiya birakê Mordem Nisêbînî jî kim ew jî biraderkî me, nivîskarkî me ê miletê Êzîdî ku tişkî baş li ser min nivîsandiye çavî maç dikim. Tiştê ku kêfa min jêr tê ku însan nanê xwe kor denkê yek li gora demîr û ojdanê xwe biştexlê kêfa min gelkî ji lo re tê. Lê ku nankorî ket nava meseleyê ez gelkî ji nankore ji nan ji mêrikê nankor çi însanê nankor bê ez jê aciz im. Ji ber ku hingî demîr û ojdan tev de winda dibe. Elmuhim Vêca gelek biradera ê ku ji min re hêvî kirin ku ez vîdeokê çêkim û ez ne wek lêborînê bi rastî ez lêborînê ji ti kesî naxwazim ji ber ku di nerîna min de ez dibêjim min ti şaşîtî nekirin û gelek biraderê ku destê min girin jî û dibêjin gotina te rast e di pişt perdê de ji xwe ez gelkî ji wan ê di pişt perda de acizim ku di pişt perda de bên ji yekî re çevka bidin û piştre devê xwe bigirin ji rastiyê re û devê xwe bigirin ji ojdan û demî re û ez li gora serê ti kesî jî nameşim li gora serê xwe ez çim wek vîdeoya berî niha min çêkirî em gelkî me serê hev diêşan jî ser mesela ku Şîxadî yan Şerfedîn ji ber ku hinik rabûn evên evê ku fitnê dikin evê ku Xwazin navê min xera bikin, xwazin min kêm bikin nava miletê min de. Çima ji ber ku miletê min li min hesê gotinê min gelek keç û xortê me ku wan gotina kin serê xwe û ji min bahwer dikin ji ber ku di wechê min de yan di rêya min de heqîqetik rastî dîtine gozne însankî bêdemîr û bêojdan im. Vêca birayê delal ne ku min hicûm berda Şîxadî yan min berda Şerfedî na. Min xwest em nas bikin. Em dîroka xwe nas bikin, em bahweriya xwe nas bikin, em kî ne, em çi ne. Ji wexta ku Xwedê min dane em zanin em êzîdî ne û em ê bê hol hola Tawisî Melek e û şikir ji Xwedê û Tawisî Melek re em êzîdî ne û zêdetir em tişkî fêm nakin. Ne zarokên me fêm kin, ne cîlê dûv me re bê vê fêm kin. Vêca em xwazin di pêşerojê de ku rastîk me were xuyakirin. Û di xîreta Tawisî Melek de her û her rastî bidê xuyakirin. Divê însan xwe neveşêrê. Însan ne rastiya dilê xwe de bihêlê û li gora berjewendiyê xwe yê şexsî herê, yan bê wela ez dilê vî ji xwe nahêlim, ê vî ji xwe nahêlim, berê van ji min nemînê, ez çim ji xwe re li cem wan qedrê min girin yan fitokî din min yan jî qîmet din min. Bi rastî li dû vî tiştî bû ma heq ez neştexilî ma. Di roja roj de, lê min guh neda ti kesî. Ne cîrana û ne hevala û ne dosta û ne kirîva û ne biradera û ne ti kesî. Ez li gora demîr û ojanê xwe çûm şikir ji Xwedê re. Însaniyet di dinyayê de nemiriye, însaniyetî hê heye. Heger însaniyetî bimaya dinya tev dê li dijî min rabûwa. Şîxadî û Şerfedîn jî birayê min dema xwe de hatin belkî tiştnî baş ji me re kirin, em xwazin zanibin. Belkî di wê demê de lazim bûn ji me re. Hinik rabûne vê kêlîkê ji xwe re wî tiştî kin ticaret. Silav û hurmetê min ji her di navkî baş re heye, ez destê her di navkî baş maç dikim. Lê belê di navê soxtekar jî di nav me de çêbûne ku du gotina ji baweriya êzîdîtiyê fêm nakin û bes kirine ticaret ji xwe re û ji bona meslehetê xwe yê şexsî din meşandin û rastiyê ji vî miletî re nabêjin û rastî diyar nakin. Em xwazin ne wek her kesî bin. Em xwazin ji her kesî çêtir bin. Heger çi bê. Bahwerî bê, xîret bê, îman bê, comerdî bê, çi bê em xwazin nav û dengê me tim û daîm bi başî û bi mêranî û bi xîretê û bi qenciyê derkevê. Heger em jî bûn xwedî pêxember û em bûn xwedî şerîetik û îdeolojîk birayê min, mana wê em jî mecbûr e wilo bimeşin heta em sax in em li ser wê wî tiştî re bin. Wê îdeolojiyê bimeşin, wê rêyê bimeşin. Tî bîne ev 1400 salê misilmantiyê zêdetir her û her wek xwe mana û her û her wek wê. Emê şerîeta xwe kin, şerîeta wan çi nivîsandiye di sedsalê 21ê jî de hê jî serê xelkê jê kin û destê xelkê jê kin. Ji ber ku di kitaba wan de di nivîsandiye, îdeolojiya wan de heye. Û gelek mêvanê min ku hatin bi rastî jî we bi çavê xwe jî dît ev şeş heft sal e ku ez layfa çêkim, vîdeoa çêkim li hemberî min sekinîn û li hemberî min hatin xwestin ku min derwîn derêxin lê min bi delîl û isbat û tiştê min jî ku ne bi delîl û isbat û heqanî bin qîma min nayê û kêfa min jî jêr nayê. Mana wê ez hingî pêl demîr û ojdanê xwe kim. Tiştê ku ez dixwazim ji miletê xwe re, miletê me ku rabin heqîqetkê yan ilimdarê me heqîqetkê ji me re bêjin, rastîkê ji me re bêjin, ne rabin li gora serê xwe tiştna li hev dibînin yan tiştê xerîb bikin nava me û me tertûbela bikin, me hilweşînin. Heger em bên em ser Şîxadî birayê me min got kata min ser biştexlin, bê ma ji ku derê ye, ji ku dê hatiye, Şerfedîn kî ye, ji ku dê hatiye, belkî başî û qencî ji me re kirina. Macid Timêmî jî ew jî însankî şîî bû, însankî ereb bû, misilman bû. Hat ji bona Êzîdiya, bi hewara Êzîdiya ve û li wê derê şehîd ket li serê Çiyayê Şingalê. Timsalek jê re çêkirin. Hekûn dîroka wî ji Êzîdiya re nebêjin û ji zarokê xwe re nebêjin, sal bi sal û Macid Timêmî û wan nedin, rehma Xwedê lê bê, cihê wî cinet bê û wî bi misteqbel û nedin fêmkirin, belkî piştî 500 salî de, 700 salî de, hezar salî de ew jî bêjin bê wela ew jî pêxemberik bû yan ew jî sura Tawisî melek hatiye yan Xwedê şandibû nav Êzîdiya. Dîroka wî yê û li werê xwe kirin. Bi dehan jî keç û xortê birayê me yê Kurdê Rojava ku hatin li ser axa me şehîd ketin, mezargihê wan li serê Çiyayê Şingalê li wa dire jî ava kirina. Rojkê ji roja ew jî ewlo bên gotin. Ev tiştnî pîroz in ji me re. Pîrozbahî însanê ku xwîna xwe li ser me dayî û li ser axa me rijandî ji bona kerameta Êzîdatiyê, birayê min tişkî gelkî pîroz e ji me re, lê divê em dîroka va qa tişta zanibin, ev tişt ne win windakirin nava me de, ya ne bi awakî şaşim me dên xwe bidin xweyakirin, tiştê ku ez dixwazim, em xwazin rastîk xwe, heqîqetik xwe ji dinyayê re bidin xweyakirin, Em nerabin xewn û xeyala û xurafatê vala wek mesela xelkê em rabin ji xwe re binvîsin û sibe zarokê me werin, zarokê me mezin bin bê ya ma ji ku yanî Şîxadî bêguneh Xwedê ye. Wekî Xwedê ye bêguneh çima mir? Mîsal, yanî nuqtek ji van nuqta. Ne got te hacimê berdim serê birayê min qurbana çavê we. Ji min şaş fêm nekin. Ti kes wek min got dilê wî li ser miletî têşihê, ti kes wek min got dilê wî li ser axa wî û xwîna wî têşihê, bawer kim cana agir bi dilê me kevê. Heger agir bi dilê me neketa û min neêşana, ne hewcî vê qas sergêjayê bû, me jî wek gelka me karîbû em ji xwe re bixwin û vexwin û rûnin û lingê xwe deynin ser ling û êgo me nas kê jî û malbata min nas kê jî bawer bike tişkî ji me re ne lazim e û tişkî ji me ne kêm e jî şikir ji Xwedê. Heger me xisar nedîtbê, me yek sent jî fêde nekiriye. Û em naxwazin fêdê jî bikin li ser xwîna miletê xwe û em naxwazin rabin tîcaretkê dinyayê de jî em nayên ser xwe ku rabin tîcaretkê ser şeref û kerameta miletê xwe em bikin. Wexta ku em dibêjin em Êzîdî ne, baş e, gotina Êzîdatî tenê ne bes e. Êzîdatî tefsîrik jê re lazim e. Êzîdatî alemê ji te bipirsê Êzîdatî çi ye? Êzîdatî ji ku dê hatiye? Dîroka Êzîdatiyê çiqas e? Êzîdatî çi karê wan e? Çi danûstandina wan e? Kultura wan çawan e? Em zanin gelek Kurd ev hezar salî ku xayîn ketine li axa xwe welatê xwe, lê belê gelek Kurd hene jî camêr kurê camêra dilê wan li ser me şewitê, dilê wan li ser me êşa, ê ku deriyê xwe ji me re vekirî, ê ku alîkarî ji me re kirîn û ê ku li ser me girî û ê ku li ser me qebûl nekirî û ê ku li ser me xwîna xwe rijandî, divê em ne nankor bin li hemberî van kesa, em van kesa jî bi agirê çend malak û mamalakê suxtekar em neşewtînin, em nebêjin hemû wek hev in, em nebêjin kurd hemû xayîn in, hemû dijminê me ne û hemû çika tilha xwe an ketiye nav xwîna me ne. Yekî got tilha wî ketî nav xwîna me ji xwe û nayê ji bîr kirin. Lê yekî got pişta me û xwazê arîkar bê me re divê em wî jî ji xwe az nekin, em li dijî wî jî dernekevin, em ter û hişk bi hev re neşewtînin. Welat welatê me ye. Ziman zimanê me ye. Heta tu nebê ezdayî tu nikarê bibê kurd. Ber însan kî kurd newê ji te re nebêjê ma tu kurdî tu êzîdî. Na. Beş te bipirsê ma tu kurdî yan tu misilman î. Vê gotinê ji te pirsê. Ji ber ku bavê kurda û koka kurda û tarîxa kurda tu yî. Wilo tu li ha xwe pê veke. Bê tu kî heta tu hatî vê ştegaliyê ji min re bêjê. Tu ji ku derê hatî heta tu vê pirsê ji min kê. Jê bipirsa, tu jî bersivê bidiyê. Bê ma tu kurd î yan tu misilman î? Heger got kurdê misilman min ji xwe rihê min ji vê gotina kurdê êzîdî kurdê misilman çi. Em ne kurdê êzîdî ne. Em êzîdî ne ne li ser kêfa her kurdekî. Em eslê kurdan e ne li ser kêfa her kurdekî. Em koka kurdan e ne li ser kêfa wan. Divê qebûl bikin, qebûl bikin, qebûl nekin ji min re ne derd û ne xem e jî. Lê ez ê bêjim heqîqet û rastî ki li vê derê ya mafê me divê newê xwarin. Bi hezar bi hezarê sala ku me ked daye li ser wê axê em xwînê rijînin, hezarê sala ku bi dehê fermana bi serê me de hatin, bi hezarê sala ku xiyanetî li me hatiye kirin û ji pişt ve xencerê li pişta me din û bîne ji min re profesorê kurd yekî kurdî profesor bîne, feylesûfkî bîne li hemberî min ku mafê miletê êzîdî ev ev bi sedê sala li ser wê axê hatiye xwarin. Mafê me hatiye xwarin, taba me tê windakirin. Ê werin ji me re bêjin, ma çima tu nabê tu Kurdî? Bi hezara, bi rastî min nizanîbû heta niha ku Elewî tev de Kurd in. Elewiyê Tirkî tev de bi eslê xwe ve Kurd in. Nîvê Elewiyê Tirkî dibe em Tirk in. Here ji wan re bêje. Çima tu ji wan napirsê? 10 milyon, 20 milyon Elewî li Tirkî dibêjin em ne Kurd in. Bûne Tirk. Heta niha min nizanîbû jî got Zazakî gelek. Zazakî zirav kij ziravê Kurdî ye. Yanî Soranî heye, Loranî heye, Goranî heye û Zazakî heye û Kurmancî heye û elmuhim nizanim gelek nav şeş heft ziman yan zirave di nav vî zimanî de hene. Zazakî jî ziman kij zimanê Kurdî ye. Nîvê Zaza dibêjin em ne Kurd in. Gelek Kurdê Iraqê jî li wa dera jî hene qebîle ku bi eslê xwe ve Kurd in dibêm ne Kurd in. Ne hewce ye bêjin werin bêjin miletê Êzîdî ma tu Kurd î yan tu Êzîdî. Ez Êzîdî me û şanazî ye û serbilindatî ye bi navê Êzîdîtiya xwe kim û li ser serê her Kurdekî. Û ne li ser kêfa her kurdekî jî. Mecbûr e qebûl bikê ne li ser kêfa xwe. Û qebûl nekê ber werê dawa kurdîtiyê li min nekê û ser navê kurd û Kurdistanê wetaniyata ji min re lê nexê ji ber ku feqîra Kurdistanê xêr jê nedîtiye. Ev hezar salî ku xencerê li pişta Kurdistanê xê. Ev hezar salî ku xiyanetê li ser axa Kurdistanê kê. Û bi hezar salî ku bi destê dijmin girtiye û aniye Kurdistan kiriye bin lingê dijmin û xiyanetî bi navê Kurdistanê kê werê ji min re xwe ser serê min bike feylesûf û wetaniya te li ser hesabê feqîra Kurdistanê ji min re lêxê. Kurdistan jî welatê me ye, Êzîdxan jî welatê me ye, em rih û damarê wê axê ne, Kurdistan bê ezdayiyet nayê avakirin, heta camî û şêx û mela hene Bawer bike niha tarê nava miletê Kurd, sê ribê miletê Kurd niha tu newêrê çixarakê nav wan de vexwî. Ev ê çilo welatkî ava bikin birayê min. Ez vî derdî ji gelek gelka çêtir zanim û ber ti kes newê van şîreta li min nekî. Nebê wele ber bahweriya te mêrikê Kurd newê. Birayê min, mêrikê Kurd heye, bawer bike ji min û te çêtir zanê û gihaya wê Hastê gobê in û koka wî û dîroka wî ji destê wî hatiye derxistin bi darê zorê. Û ya di dua jî gelek jê hene zanin jî lê ev sertewandî li ser xwe qebûl kirine û bi dehê cara hatine ser layfê min re derketine wele em zanin em zanin bi zora şûr em bûne misilman û bi zorê em kirine misilman lê em zanin eslê me êzîdî ye lê em misilman in. Baş yanî tê ji wî kesî re çi bêjê? Got lîçik xîret û namûs û şeref di serê kurda de hebê, ew ê got zanê û gihaye heqîqetê, got dîroka wî bi zorê ji destê wî hatiye derêxistin. Dayik û bavê wî û kal û bavê wî bi zora şûr hatine tecawizkirin û û Çilo li Şingalê li eswaqe nexasa firotin, li van welatê sehrawî jî li eswaqe nexasa firotin, bi çi şerefê û bi çi namûsê tê bêje welehê ez misilman im. Sahê ji min wan re vekin. Sahê ji min wan re berdin. Kurdê dinyayê tev de ber bên ser serê qehremanê Êzîdî bisekinin. û ber bên ez ê ji wan re bêjim bê ma ji ku derê heta bi ku derê ekber xiyanet li axa xwe welatê xwe kirina û heta vêje şêxikn û mêxiknî kurdê me yî rojava derketina hero ji xwe kanala RT'ya bê ma çiya bûye kanaleke îslamî ne kanala muzîkê û kêfê ya bi rastî wexta nû me dîtî kêfa me jêr hat. Me got kenalik Kurdiya muzîkî jî derket. Va rojê Remezanê hero şêx yê ji min re bînin, ji xwe heger Kurd bû misilman a bê Mihemed bi xwe Kurd bû. Heger bibê Şûî a bê Lînîn û Markis bi xwe Kurd bûn. Heger bibê Demokratî û Elmanî a bê Elmaniyetî ne ji Ferensa wan derketiye ji Kurdistanê derketiye. Ji min re rabûna xwazin wechekî di û rengekî di bidin Vî dînî û bi in û xwe bidin xwekirin dînê rehmê ye û dînê paqijî ye û dînê xweşî ye. Heta bi hunermend Şivan jî digot pêxember ti kuştin nekiriye. Ber rast bin bi kurdîtiya xwe re. Rast bin bi Kurdistana xwe re. Ew şêxik û mêxikê got tên vê nîfaqê li ser serê miletê kurd dikin û henekê xwe bi miletê kurd dikin. Welew rêza min ji wan re heye camêra belkî bi aqil kî dib ew kî ditên lê ez dibînim Yanî bi rêyek dib siyasetik tên ditên miletê kurd xwazin misilman kê li ser misilmantî kê li ser kêfa xwe ava bikin lê ev munafiqî ya û di serê wan de Şêx Murşid Meşûq el Xiznewî di mezinê wan e. Ev nîfaqêk in nava miletê kurd e. Çima ew rastiyê nabêjin? Çima hûn heqîqeta vî pêxemberî nabêjin? Birayê min bêjin rastiyê bêjin pêl demîr û ojdanê xwe nekin. Nehat me got ez dev bavêjim dînê ez. Ez navêjim jî dev. Lê ez ê rastî kes ê rastiya wî bêjim ji ber ku tehdêrî li me hatiye kirin bi destê wan. Li axa min, li kultura min, li çanda min, li cerg û bergê min, ji serê min heta binê lingê min tevde kirine xwîna min li serê min dana. Çima ez rastiyê nabêjim? Û ez hêvî kim ji miletê me bêhna xwe carê ferah bikin. Ne wilo zû biforin, ne wilo zû bikelin, ne wilo yanî pevçûna min we li ser şer'a êzîdî bû, li ser mala êzîdî bû. Min nexwest ku hûn mala êzîdî wilo bilewtînin. Min nexwest ku hûn mala êzîdî wilo tehdêriyê li nav û dengê êzîdatiyê bikin. Ez xwazim dîsa ez bêjim rûmeta me û nav û dengê me wekê bav û kalê me li me vegerê. Em çawa bûn divê em dîsa wek berê bin. Tiştê baş çi ye em ê ji xwe re bikin. Em ê xwe berferah bikin, em ê xwe bi qewet bikin, bi zanebûn. Ne got rabê wele bi eraskî xwe bavêjê nava avê û tu nizanê sobeyî bikê di avê de tê bixeniqî. Divê tu bi zanebûn herê meselê. Wê roja he jî me got em ê xeberkê bidin we cewab bi gelkî xweş û baş e nizam ne bira kê dexîl vîdeo çêkiriye ne na. Ji rojava telefon ji me re hatina camêra îdara zatî xwe daye berê abê mê xwe bidin berê. Got miletê êzîdî pê ve rabê mê xwe bidin berê parêzgehek êzîdî yan lalişik êzîdî miletê me yê êzîdî ya min rojava ava bikin. Wexta ku camêr xwe bidin berê û arîkar bin bi me re çima mê jê baz bidin? Çima mê dûrî vî tiştî bikevin? Em ê rabin ji xwe re ava bikin, ber gelek lalişê me ava bibin, gelek parêzgehê me ava bibin. Em di wê derê de em jî xwe berfereh bikin, ne her yekî ku werê bê merheba em bêjin ser kurk û eba, ka şehadetkê bide wek mesela dînê wan ça bê re di gotina bêjin xelas tu bûyî misilman. Na birayê min, ê me qanûnê me hene, ê me edet û teqalîdê me hene, heta got wan edet û teqalîd û qanûna fêm nekê û tu nedê xwe kirin bi in û te bahweriya xwe bi wî tiştî aniye, tu ne bi xêr û ne bi ser çava hatî. Wela tu dil ketî jinkê ji bona jinkê zê bimêzîdî tu ne bi xêr û ne bi ser ser çava werî û oxira wê jinê jî ne ya xêrê bê. Em xwazin ji dil û can ku hûn vegerin ser eslê bav û kalê xwe. Em xwazin ku hûn bi camêrî û bi qençî vegerin ser eslê bav û kalê xwe û heta bi melayê we şêxê we rabûna heta Ta muqedesatê we li ber çavê we herimînin. Cejnik wek cejna Newrozê, ala Kurdistanê, ji neşîda Ey Reqîb, sirûda Ey Reqîb, vaqa tişta herimînin. Ev zimbolê we ne, muqedesatê we ne di nav we de herimînin û yek ji we xîret bi serê we nakeve ku hûn rabin wî însanî di serê çiyayê Kurdistanê hûn dielqînin. Bi riha wî ve te ev gemar û wesaxet ji nav me tune bibe, nemîne di nav me de. Bi rastiya me bi dê xwe ya kirin, bê me em çi milet in, em kî ne, Em ji kudê hatine, em xwe nas bikin. Heta ku ev gemaridna me de hene, birayê min yekîtî di nav me de çênabe û di nav me êzîdiya jî de ev tebeqa ku îsabek bûye, îsabe di nav me de divê ev tebeqa were hilweşandin, yanê xwe serrast bike bi navê Tawisî Melek re yan jî ji me re ne lazim e. Em ê çima li dû van herin, rabin rajin destê wan maç kin û berîkê wan tije pere bikin û li ser serê xwe bikin û ti xîretê şanî me nadin her û her gotin û tiştê vala li ser kêfa xwe şanî me din, tiştê ji bona berjewendiyê xwe yê şexsî şanî me din, ne ji bona fîdekarîkê ji bona navê Tawisî Melik bikin şanî me din. Em jî wek heme miletî qencê me jî hene û xerabê me jî hene û dînê me jî hene û bêaqilê me jî hene û zanê me jî hene. Û nezanê me jî hene, lê belê divê zaneyê me rabin ser xwe, rêkê şanî vî miletî bidin. Û silav û rêzê min ji bo ne hemû guhdaran.